Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Tawsikum bi taqvallahi ve ta'atihi. İnnallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Sohbeta me îro em ê behsa ku gereke Misliman gava teblîxê dike bere bizanbe ku ser navê Xwedê û Pêxember teblîxê dike heyş xwe hebe îftîra li Pêxember û ulemayê Îslamê neke hedîsê mewdû hedîsê mewdû li vê bolga me zehf yaygin in bere heyş xwe hebe hedîsê mewdû neyêne zimanê xwe û teblîxê bi Quran û Sunnetê bike. Gelî guhdarê hêja bira û xwişkê mu'min selam û rehm û bereketa Xuda li ser we bê. Rabbê me hafizê dîn û dinya me teva bê. Me mecbûrî taet û îbadetê xwe bikê. Me ji va fitnê kor û tarî muhafaze bikê. Gelî Mislimanê guhdar, Rabbê Izzetê navê xwe yê El-Mu'min li me kiriye, ji me re tê gotin mu'min. Gereke em jî li gorî navê xwe hereket bikin, em emîn bin, em zerarê nedine tu îbadê Xwedê. Em Misliman in, gereke em selîm bin, ti kes ji dest û zimanê me zerarê nebîne, em zerarê nedine hev. Xeyj wî jî neyarê me yê mezin cehalet e. Gereke muqawemetekî mezin em bi cehaletê re bikin. Çawa em bi Eûzü billahî mineşşeytanîrracîm em hifza xwe bi Xweda dikin şerrê wî şeytanê ku ji rehma Xwedê dûr bûye, pêxemberekî Xweda ji ulul ezma Mûsa pêxember jî gotiye Eûzü billahî en ekûne minel cahilîn Ez hifza xwe dikim Xweda ku ez bime ji cahile. Însanê mu'min weke ku cehalet jê re zor e, weke ku cehalet zerarê diyê tiştek zerarê nadiyê de. Û yek jê jî gereke em Xwedayê xwe nas bikin bi esma û bi sîfatê wî. Bi sîfatê Xwedayê Elîm Em mutesif bibin, em bibin alim. Bi sîfatê Xwedayê Hekîm em bibine hekîm, em bibine zane. Emradê qelbê xwe hemî em tedawî bikin, em bibine doktorê qelba. Bi sîfatê Xwedayê Xebîr Em wacibê xwe yê dînî hemî nas bikin, emr û nehyê Xwedê em nas bikin. Û yek jê jî gereke qelbê me selîm bê. Yewme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi qelbin selîm. İbrahim pêxember divê roja qiyametê rojekî wisa ye Menfeet zar û mal menfeetê însan nade. Însanekî bi qelbekî selîm herê huzûra Xwedê, ew qelbê selîm menfeeta wî dide. Gereke em qelbê me selîm bê, em henîf bin, eqîdê rezîl di qelbê me de tune bin. Em li pey rêçka bavê xwe Îbrahîm kalê mezin em herin. Ma kana Îbrahîmu yehûdîyen wela nesranîyen welakîn kana hanîfen muslîma. Îbrahîm ne yehûdî bû ne fileh bû belkî ew însanekî henîfî misliman bû. Gereke em aqîda me fikra me dewam dê ummet bê. Em tevê Misilmana ji xwe re bira bizanbin. Kîn û nefreta tu Misilmana em neyxine qelbê xwe. Rabbê Izzetê wesfê muhacira didê, pey re wesfê ensariya didê, piştre jî dibê wellezîne caû min ba'dihim yeqûlûne rabbena iğfir lena ve liîxwanina ellezîne sebeqûna bil îman ve la tec'al fî qulûbina gîllen lillezîne âmenû rabbena inneke reûfur rehîm. Ser navê me Xwedê Teala Dibêje dibe ew ê ku pey muhacir û ensariye re tên heta qiyametê muminê ku werin Xwedê ji pêl me ve mijûl dibe. Dibêjin dibe ya Rabbî me û wa muminê beriya me ku îman anîne me tev da bixefrêne. Kîn û nefreta tu mislimanî tu muminî neyêxe qelbê me. Gereka em li qelbê xwe meyzênin kîn û nefreta tim û emnî di qelbê me de tune bê. Xeyn ji wî jî tiştê ku em ji xwe re dixwazin gereka em ji birayê xwe yê misliman re jî bixwazin. Bi derdê mumina em biêşin. Em nesîhetê xwe ji tim û emnî esirgemîş nekin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Eddînu en-nesîhe, eddînu en-nesîhe, eddînu en-nesîhe. Em ê li her kesî nesîhetê xwe bikin. Em ê emrê bil marûf nehiya anil munker. Em ê li her kesî bikin, li her derî bikin, li gorî taqeta xwe. Û yek jî jî Divê kultura me, seqafeta me yê îslamî ne xurafe bin, ne qiset û çîrok bin, ne mewdûat û îsraîliyat bin. Em ê her daîm kitêbê mudellel bixwênin. Em ê va kitêbê mu'temedê mezahiba bixwênin. Kitêbê va alimê mezin weke Newewî, weke Îbn Hecerê Esqelanî em ê kitêbê va alimê mezin bixwênin. Bere zikrê me me'thûr bê. Duayê me duayê Qur'anê bin. Duayê me duayê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bin. Bera eskara Îmamê Newewî ji mala me dûr nebê. Derheqê wê de alimek dibêjê, Bebî'id dar weşterîl ezkar. Perê te tine bin, xaniyê xwe bifiroşe, eskara Îmamê Newewî mutleqa bikire li ba xwe bere eskara Îmamê Newewî ji mala te dûr nebê.